Temaşevanên hêja em ê ji nûçeya lezgîn dest pê bikin ku di van kêliyan de gihaştiye ber destê me. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk derheqê êrîşên him çeteyên hikûmeta demkî û him jî yên dewleta Tirk daxuyaniyek belav kiriye ku ji sibehê de êrîşî him Dêrhafir him jî êrîşî derdora Bendava Tişrînê dikin. Li gor Qesedê ragihandiye 12 caran top li derdora Bendava Tişrînê kirine û heta niha jî topbaran li wê derê berdewam e. Li gor Qesedê dibêje komên girêdayî Şamê him binesaziyên sivîlan him jî binesaziya xizmetê dike armanc bi taybet ku avahiya postxaneyê li Dêrhafirê topbaran kiribû ev jî hişt ku ziyaneke mezin lê bibe. Qesedê dibêje ku hêzên wan rê li ber êrîşeke çeteyan a ku dixwestin derbas bibin girtiye bi taybet li hêla Dêrhafirê. Vê gavê balafirên beyreqdar yên dewleta Tirk li ezmanê ewê heremê difire ku du caran noqteyên hêzên wan li Meskenê û gundê Boasiyê Tebqayê bombebaran kiribûn. Qesedê dibêje ku berdewamkirina van operasyonên leşkerî heta vê kêliyê rewşê tevlîhev dike û dibe ev qada wan hîna berfirehtir bibe. Li gor Qesedê dibêje ku ev hewldanên han ji bo kişandina herêmê ber bi şerekî berfireh ve ye. Ev daxuyaniya dawiyê ye û tê de behsa rewşa meydanî û rewşa dawiyê ya li Dêrhafir û Bendava Tişrînê hatiye kirin. Wekî ku Qesedê gotiye, dewleta Tirk bi awayekî rasterast êdî beşdarî van êrîşan dibe ku balafirên wê yên beyreqdar du caran êrîşî hêzên wan kirine.